Em weke evîndarên Pêxember dîsa di feslek nûbiharê de bi hatina ser sal û Newroza wîladeta pîroz şad û bextewer in. Bi temaya Rêberê Berxwedanê Hezretê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem bernama xwe dest pê dikin. Hûn hemî bi xêr hatin, ser ser û ser çava hatin ey evîndarên Pêxember. Mezrabûta bi hatina we û vê roja pîroz muşerref û bextewer e. Lewra wexta em li tarîxa beşeriyetê dinêrin, her daîm Xwedê Teala ji bo rêbertiya însana li ser rastî û edaletê bikin pêxember şandine. Li hemberî zalim û zordara rêya berxwedan û qiyamê nîşanî însana dane û pêşîvaniya wan kirine. Ew ji tarîtiyê rizgar kirine û gihandine fecra azadiyê, fecra sulh û selamet, biratî û edaletê. Kengê însana berê xwe ji rêya pêxembera ba dane û dane pey serok û rêberên sixte, ji heqî û edaletê dûr ketine û diçarî zulm û tarîtiyê bûne. Mixabin, zulm û zordariya ku îro li ser serê mezlûm û bindesta dibare, delîl e ku însan çiqas ji riya ber Xwedê û pêxemberên wî dûr ketine. Hejmara milyara misilmanan ji rêya Xwedê û pêxemberê wî dûr ketî, wan ji zilma zordaran naparêze. Qudretmendên cîhanê ku xwe bi pêşketin û medeniyetê nav didin, heyîna xwe li ser zulm, îşxalgerî, qetlîam û qirkirina milet û welata didomînin. Ne demokrasiya wa, ne pêşketin, ne teknolojî û ne medeniyeta wan ji însaniyetê re sulh û selametî, aşîtî û aramî, edalet û îstîqrarê nayîne. Li ber çavê dinyayê hemiyê qirkirin û wêrankirina Xezzeyê delîlê vê yekê ye. Qirkirina xelqê Xezzê bi her awayê wehşiyane ji teref qudretmendên xwediyê medeniyet û teknolojiyê, demokrasiyê û mafên mirovan ve tê kirin. Dinya hemî seyr û temaşe dikin û ji xeyrî kulmek însanê xwedî wijdan û misilman pê ve kes dengê xwe jî dernayîne. Îro însaniyetê îstîqameta xwe şaş kiriye. Misilmana ji ber ku dev ji riya îslamê berdane zelîl û perîşan bûne. Qudretmendên dinyayê jî zalim û xwînxar bûne. Ên ku bi salan e bi navê azadî û xelasiyê, bi navê demokrasî û wekheviyê, bi navê pêşkeftin û medeniyetê pişta xwe didin quwet û çek û şidetê, war û welatên me, nifş û ciwanên me wêran û talan kirin. Ey gelê misilmana! Tenha rêya xelasiya însaniyetê ji vê felaketa tevahî ev e ku carekî dî vegerin ser riya Xwedê û Pêxemberê wî. Weke evîndarên Pêxember em gazî li miletê xwe dikin, weke ku Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de ferman kiriye, We'tesimû biheblillâhi cemî'en we lâ teferreqû, Hûn hemî xwe bi benê Xwedê, bi Îslamiyetê bigirin. Û ji hev parçe nebin. Qenciya Xwedê ya ku li ser we bi bîr bînin. Dema hûn ji hev re dijmin bûn, merhamet xist navbera qelbê we û hûn ji hev re kirine bira. Hûn li ser keviya dojexê bûn, Xwedê hûn ji wê derê xelas kirin. Her wiha Xwedê ayetên xwe ji we re diyar dike ku hûn hîdayetê bibînin. Li vê rêyê de huzûr û aramî û biratî û arîkarî, sulh û selametî û edalet û îstîqrar heye. Werin em bi hev re xwe ji rêç û rêbazên cahil û zalim û zordaran biparîzin û xwe bispêrin ferman û gotina Xuda û Pêxemberê wî. Weke stêrka asîmana edebiyata kurdî Melayê Cizîrî em jî bibêjin, Piştê nadin 2000 xencer û tîr û rim û xişt, me serî daniye rê û bi Xuda bestiye pişt. Ya di rê ser bidirin, ya bi muradê we şilin. Me çi perwayê rimin, ber we şeşêrî qizilin. Bi hêviya serkeftin û pîroziya mezlûm û bindestên cîhanê li hemberî zalim û zordara. Bi hêviya pîrozî û zefera Qudsa pîroz û miletê mezlûmê Xezzê. Bi hêviya biratî û heqî û edaletê bo hemî însaniyetê. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.